Gropekê jinan li Mosilê bi rêka pîşangehekê berhemên xwe yên karên destî nimayîş kirîne û ev berheme ji ciwankarî û cilobergan û pêdawîstiyên di nava mal da û tabloyên nîgarkêşan pêk hatîne. Di nava evan jinan da jin heye berhemê karê destê wê boye dahatekê rojane bo xudankirina zaroyên xwe. Bangewaziya van jinan ew e ku her çi jinek bîtin şiyan û twanayên mezin hene û fere baweriyeka mezin bi xwe hebîtin. شاركنا اليوم مشاركة دعم المواهب النسوية. Me beşdarî kir di pêşangeha berhemên jinan li Mûsilê. Rastî pêşangeheka gelek baş bû. Ji hemî pêkhatan beşdar bibûn. Jinên Mûsilê şiyanên gelek baş hene. Her êkî bi gorey şiyanên xwe berhemekê baş nimayîş kiribû. Sebaret min, ez di kawdanekê de jiyam bariyeka gelek bi karê xwe hebû. Li dawiyê bû dergehê jiyana min. طبعا حاليا اكو تطور وفرق كبير. Belê nûke derfetek bo jinê heye. Ciyawaziyeka berçav heye digel serdemê berî azadkirina bajêrî û nûke. Nûke pêşkeftin û azadî heye. Derfetek bo jinê heye da ku hîwa û umêdên xwe cêbecê biket. Jin nûke di hindek biyava de kar diket beriya nûke qedexe kiribûn ji layê mêran ve. Ev çende diyar dibît ku pêşveçûnek heye. Ev jinên berhemên xwe yên karên destî dirust kirîn dixwazin aliyên peywendîdar harîkariya wan bikin û rê xweşker bin bo her jineka bi karekê wesa rabîtin û cihên taybet vekin ji bo firotina karên destî. طبعا انه اهم شيء الدعم يعني. Bêguman ya giring ew e harîkariyek hebî ji layê menewî û madî ve. Ji ber ku ev cûre kare te şiyanên harîkariyeka mezin nînin tu harîkariya xwe bikey. Ev kare pêdivî bi cihekê taybet e. والله دعم المنظمات مش شيء بسيط ما كل Xwedê harîkariya rêkxirawan heye belê tiştekê kêm. Çi harîkariyên hikûmî bo me nînin. Em ser kîstê xwe kar dikeyn. Em dixwazîn harîkarî hebî ji bo kirînê ji layê hikûmetê ve. Harîkariya me bikin xelk kerestên me bikirin. Di nava evê pîşangehê de zêdetirî 400 parçên cûre û cûrên karên destî hatine nimayîşkirin ji layê 30 jinan ve da ku bo xelkî diyar bikin ku jina Mosilî jî şiyanên baş hene. Kawa Umer Dengê Emrîka, Mosil.